Piştî çendîn mehên karkirinê berhemê cotyarên Duhokê dikevîte bazarê. Lê bêpilaniya hikûmeta herêmê û piştguhavêtina kertê çandinê wekiriye ku mandûbûna wan beravê de biçêt. Ji ber ku bazarên navxweyî dilawaz in û berhemê wan bo bazarên ji derve jî nayête rewanekirin. Nebûna kargehên çareserkirina berhemên çandinê jî dirbeke mezin vî kertê giring daye. Ev feqîrê tenê siharê heta êvarî çend heyva şeş heft heyva dê şol girt bo du heyva ewa du heyva jî aha ve tamine ser şara û feqîra herêke ailekê jî xudan dikit û destê wa kete kes nakird ne memeleke jî wergirt ne keseke jî wergirt ne kes hajî heye û ne kesê şolê kesî ne hema herêk bo xwe bê xudane xalê ezîz ya bê xudanî dosawit. Vêga keke rêkeva êk ji ve nedima vêr hemî neşina xaric. Xwedê wekîle vêga keke rêkevê beşek namîn te verê parê xwe dê çina. Nebî hal xal. Heta vêga te kareb an şek nebit alem behdilî. Alema telefonê xwe difiroşit. Telefona difiroşit Xwedê wekîl alem. Alema dahwatê xwe dikînî helaqê xwe difiroşit. Neşin. Neşin xwe dan kir biçika û alem Xwedê harîkarê xelkî bit. Em ê dibînin gelek xelka vêga vê ev ê xudanê bacan ka û ev ê felahetê min hindek dî dexilê xwe sujin. Hindekê bacan kir xwe dihavêjin. Başe Me'mel Te'lîba Duhokê bîrametê salê 80 gelek camêrd hazir in. Me'mel Te'lîb vê hênî Sira 500 tireyla bi rêze bi rêzeke bûn bacankê xwe teslîm kir teslîm Me'mel Te'lîb kir. Vegayê Me'mel Te'lîb bo me kiriye bo me kiriye şiqa. Ev çi me'melê harîkariya vî miletî nakin. Li serdemê rejîma berê berhemê cotyaran bi çendîn rêkat hate mezaxtin, bo nimûne jî kargeha dirustkirina mecînê tematê li Duhokê ku navûdengiyeke baş ser astê hemû Iraqê hebû. Lê kargehên berê hatine wêrankirin û hîç kargehek jî li şîna wan nehatiye danan. Pêşesaziya tekmîlî yan ya bi dîfra zor a giring e. Ew jî ki bara pitir mefroza kertê taybet evî karî biketin. Ya ser hikmetê ya ji me ve ew e ku asankariya bo bike, bo nimûne erdî bo dabîn ke, bo nimûne quroza bo dabîn ke, bo nimûne rûtîna kargîrî bo kêm biketin. Wek Rêveberiya Giştî ya Çandina Duhokê komeka pêşniyara danê hêt weberhênanê. Lê tu dizanî hinde ca hinde tişt ser destê mirov re ne. Ev qeyranê dihatîn korona û qeyranên siyasî û qeyranên aborî welê kir ku weberhêner zîbzî xwe neavête vî karî. Ji bi hindê tecîl kevte yeke min em me teweqeh dikir ku a me pêşbînî kir ku sala 2020ê komeka kargehên telîbê wê çêkirina şerbeta hatibane çêkirin. Duhok xwedana çendîn corên berhemên çandinê ye. Lê şilayekî venebûna bazarî û şilayekî dîtir jî venebûna kargehên taybet bo çareserkirina berhemên çandinê gelek ji cotyaran bêumêd kirîne û pitiriya salan berhemên wan nabîte pare û mandûbûna wan jî perwed çêt. Guneh jî di stoyê hikûmetê de ye. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.